Zanim Diparêzî ez zanim Diparêzî ez zanim Diparêzî ez zanim. Erê dem baş, temaşevanên hêja, xwîşk û birayên delal, Xwedan we pir pir pîroz bike. Ez gelek şa me îro dîsa em ji bo demeke kurt pevûdore ne û em dikarin bi hev re guhdariya çend peyvên Xwedan bikî. Ew Xwedanê ku niha di lavijeyên de, di lavijeyê de jî yanî di sirûdê de jî me bihîst, dibêje tu pîroz î, pîroz î, pîroz î. Erê bi rastî em di kitêba pîroz de dibînin ku milyaket li ber Xwedan radiwestin û hem rûyên xwe dinixumînin û hem lingên xwe dinixumînin û hem difirin dibêjin pîroz, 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 Xwedanê erd û ezmanan pîroz e, tevahiya dinyayê bi rûmeta wî tije ye. De îcar xwîşk û birayên hêja, guhdar û temaşevanên me yên hêja û delal ji bo ku em bikaribin bikevin padîşahiya vî Xwedanê pîroz divê em çi bikin? Divê em ji gunehên xwe vegerin û em bi wê xwîna Îsa Mesîh a ku li ser xaçê ji bo gunehên me, ji bo bexşandina gunehên me rijandiye bên pîrozkirin. Tu mirov ji ber xwe ne pîroz e û tu mirov nikare xwe pîroz bike û tu mirov nikare xwe bike hêjayî padîşahiya ezmanan ji bilî wê yeka ku mirov ber bi Xwedan Îsa Mesîh ve bê, bi navê wî tobe bike, jiyana xwe bide destê wî û bi xwîna wî ya li ser xaçê hatiye rijandin, bê şûştin û bê pîrozkirin. Hingê ew dikare bikeve padîşahiya ezmanan. Erê îro em dixwazin bi we re li ser du pirsan bipeyivin. Pêşî ez dixwazim çend peyvan dua bikim ji bo ku Xwedan hişê me veke û Xwedan alîkariya min jî bike ez bikaribim wan peyvên ku îro em dixwazin ji Encîlê bixwînin ez ji we re bixwînim û çend tiştan li ser wan şirove bikim. Erê Xwedan û Xilaskarê me ê ku Milyaket jî li ber wî radiwestin û dibêjin pîroz, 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 Xwedanê karîndarê her tiştî pîroz e, tevahiya dinyayê, gerdûnê bi rûmet û bilindahiya wî tije ye. Em pesnê te didin û em tên ber lingê te. Ez ji tevahiya dilê xwe ji te dixwazim ku îro tu vê bernameya me pîroz bikî, hemû xwîşk û birayên me, Temaşevanên me ê ku niha em bi hev re guhdariya vê peyva te ya pîroz bikî, tu alîkariya wan jî bike, hişê wan veke, guhê wan veke û wan dilê wan jî veke Xwedanê me ku bikaribin fêhm bikin û ez jî bikaribim peyva te mîna ku di peyva te de dîsa nivîsandiye tu zimanê min mesh bike û ez bikaribim van peyvê te hem bixwînin bixwînim û hem jî çend peyvan li ser wan bipeyivim. Û ez dixwazim tu hemû xwîşk û birayên min li cihê ku lê ne, tu wan pîroz bikî. Eger hewcedariyek ya wan, nexweşiyek ya wan hebe, tu destê xwe dirêjî ser wan bikî, alîkariya wan bikî û wan bikînî, bikînî saxîtiya wan û bikînî tenduristiya wan. Navê te yê pîroz ez dixwazim Xudan û Xilaskarê me Îsa Mesîh, ez pesnê te didim. Amîn. Erê xwişk û birayên hêja, dost û hevalên hêja û delal, me niha got em îşev dikarin du pirsan bi hevûdu re şirove bikin û li ser bipeyivin. Pirsa me ya pêşî ev e, Rojekê mirov wê li her kirina xwe ya xerab poşman yanî jûvan bibe. Gelo demê rast kengê ye û kengê divê ku mirov ji gunehên xwe vegere? Erê ev pirsa me ya pêşî ye. Kengê mirov pêwist e ku ji gunehên xwe vegere? Di peyva Xwedan de dibêje. Di demê ku ji aliyê min ve hatiye qebûlkirin de min tu bihîstî û di demê rastdariyê de min tu rastdar hesab kirî. Demê xilasiyê de min tu xilas kirî. Û dibêje demê meqbûl, demê ku ji aliyê min ve hatiye qebûlkirin niha ye û demê rizgariyê, demê xilasiyê niha ye. Kengê ye? Çaxê ku em payva Xudan dibihîsin. Erê ji xwe payva Xudan bi xwe wê bersiva van her du pirsên me bide. Pirsa pêşî ya me xwend, niha ez ê li ser wê pirsê ji we re ji Încîlê çend ayetan yanî çend hejmaran bixwînim. Încîla Lûqa deriyê pazdehan ji hejmara yazdehan heta hejmara sih û didoyan. Ez ê niha bixwînim û em ê bibînin li wê derê çi qewimî. Erê. Û Îsa got, Du kurên mirovekî hebûn. Kurê biçûk ji bavê xwe re got, Bavo, ka ji malê xwe wê para ku ji min re dikeve bide min. Wî jî malê xwe li wan leva kir. Piştî çend rojan kurê biçûk her tiştê xwe da hev û çû welatekî dûr. Li wê derê wî bi serserîtî malê xwe tert û bela kir. Piştî ku wî her tiştê xwe mezaxt, xelayeke dijwar bi ser wî welatî de hat. Ew ket tengahiyê û çû xwe bi yekî ji xelkê wî welatî girt. Wî jî ew şand nav erdên xwe ber barazan. Îcar ew minêkar bû ku zikê xwe bi wê xernûfa ku barazan dixwar têr bike, lê kesekî ew jî nedidayê. Çaxê aqilê wî hat serê wî, wî got, Ewqas paleyên bavê min hene ku xwarin ji ber wan dimîne yanî zêde dibe. Lê ez li vê derê ji nêzan dimirim. Ez ê rabim li bavê xwe vegerim û jê re bêjim, Bavo, min li ber te û li hember ezmên guneh kiriye. Êdî ez nehêja me ku ji min re kurê te bê gotin. Min bike wek yekî ji paleyên xwe. Û ew rabû li bavê xwe vegeriya. Lê hê ji dûr ve bavê wî ew dît û dilê wî bi kurê wî şewitî. Ew ber bi wî ve bazî. Ew ber bi wî ve pardon ew ber bi wî ve çû û ew da ber singê xwe û ramûsand. Kurê wî jê re got, Bavo, min li ber te û li hember ezmên guneh kiriye. Êdî ez nehêja me ku ji min re kurê te bê gotin. Lê bav ji xulamên xwe re got, Bilezînin û herin xiftanê herî qenc bînin û li wî bikin. Gustîlkekê bixin tiliya wî û pêlavekê bixin lingên wî. Conegayê dermalekirî bînin, şerjêkin da ku em bixwin û vexwin û şa bibin. Çimkî ev kurê min mirî bû û vaya rabûye, ew windayî bû, windayî bû û vaya hatiye. Hatiye dîtin û dest bi şahiyê kirin. Di wî çaxî de kurê wî yê mezin li zeviyê bû. Çaxê ew vegeriya û nêzîk malê bû, wî dengê stran û govendê bihîst. Wî gazî yekî ji xulamên xwe kir û jê pirsî, Ka çi bûye? Yê xulam jê re got, Birayê te hatiye, bavê te conegayê dermalekirî ser jê kiriye, çimkî ew sax û silamet vegeriyaye. Birayê mezin hêrs ket û nexwest ku derbasî hundir bibe. Yanî nexwest bikeve hundir. Bavê wî derket û jê hêvî kir. Lê wî ji bavê xwe re got, Binêre, ev qas sal in ku ez xizmeta te dikim û ez ti caran ji gotina te derneketim. Te carekî carekî jî te carekî jî pardon te karikek jî neda min ku ez bi dostên xwe re pê şa bibim. Lê gava ev kurê te yê ku malê te bi fahîşeyan re xwar vegeriya te cûnegayê dermale ji wî re serjê kir. Wî lê vegerand û got, Law, tu her dem yanî her gav tu bi min re yî û her çi tiştê min heye yê te ye. Lê diviya em şa bibin û me şahî bikira çimkî ev birayê te mirîbû û vaye rabûye. Ew windayî windayî bû û vaye hatiye dîtin. Ey guhdarên hêja, hûn dibînin kurik çi kir, pêşî çi kir û pişt re çawa li gunehên xwe, li kirinên xwe çewt, poşman bû û vegeriya. Ew kengê vegeriya hê ku ew sax, ji ber ku li vê derê em dibînin, dibêje êdî ketibû rewşeke wisa, êdî zêdetir bima dikaribû bimira û piştî bimira her tişt wê ji destê wî derketibû. Lê çaxê ew ji bo bavê xwe veqetiya û hemû malê xwe di riyên xerab de tert û bela kir û xwar, êdî çiqa hat ew ji bavê xwe dûr ket û çiqa ew ji bavê xwe dûr ket, rewşa wî hê xerabtir bû heta gihîşt wê yekê ku êdî ew li ber mirinê bû, xelayê ew girtibû û êdî ew li ber mirinê bû. Lê şikir ji Xwedê re Xudan wisa alîkariya wî kir ku hişê wî hat serê wî û ew li xetayê xwe, li çewtiya xwe, li xeletiya xwe poşman bî, bi xwe hesiya û ew vegeriya. Binêrin wî çi got. Wî ji xwe re wiha got, Got li mala bavê min ew paleyên, ew karkerên ku li ba bavê min in, her roj dixwin û vedixwin xwarin ji ber wan zêde dibe. Lê ez li vî welatî hindik maye ez ê ji nêza bimirim. Ez rabim û dev ji vê bêaqiliya xwe berdim û li bavê xwe vegerim û jê re bêjim bavo êdî ez nehêjama ku ji min re kurê te bê gotin. Ew wisa difikirî. Ew rast fikirî ji ber ku wî gunehê xwe dan rûyê xwe û vegeriya. Lê çaxê ew vegeriya, em dibînin çaxê bavê wî ew ji dûr ve dît, ber bi wî ve bezî û çû û ew himbêz kir. Ew da ber singê xwe. Çaxê kurê wî jê re got, Bavo, min li ber te û li hember ezmên guneh kiriye, ez nehêjama ku ji min re kurê te bê gotin. Bav negotê, Kurê min, te çima wisa kir, te weha kir, te weha kir, ma min ji te re negot neçe, tiştî wisa negot. Bav çi kir? Bav ji xulamên xwe re, ji xizmetkarên xwe re got herin wî xiftanê herî xweşik û qenc bînin û li kurê min bikin û gustîlkekê jî bixin tilya wî û pêlavekê bixin lingên wî. Gelo hûn dizanin çaxê ew kur vegeriya ew çi rewşê de bû? Ew demek dirêj bû, ew li ber barazan bû, di nav barazan de dijiya. Ew xernûfa ku barazan dixwar wî dixwest zikê xwe pê têr bike, lê tu kesî ew jî nedidayê, bêhn ketibûyê. Belkî mirov nedikarî em bêjin 100-200 metreyan nêzîkî wî bibûya ji bêhnê. Lê bav qet tiştî wisa negot. Negot kurê me ev çi rewşa te ya xirab e. Ne, bav kurêk da ber singê xwe hembêz kir û jê re got ya qenc ew e ku tu niha sax î, niha tu vegeriyayî bêyî ku tu bimî û bêyî ku tu jiyana xwe winda bikî tu li bavê xwe vegeriyayî. Û bav şa bû xiftanê herî qenc li wî kir. Û gustîlikê xistin tilya wî de û pêlavê jî xistin lingê wî û kî dizane li vê derê ne nivîsandiye belkî birin hemamê serê wî dan şoştin ew paqij kirin û ew anîn û dan rûniştin û ji xizmetkarên xwe re got herin conegayê dermalekirî bînin ser jêkin em bixwin û vexwin û şahiyê bikin ji ber ku Ev kurê min windayî bû û vaya hatiye dîtin, mirî bû û vaya rabûye. Hûn dibînin beriya kurê wî bimire, aqilê wî hat serê wî, wî tobe kir, ji gunehên xwe vegeriya û ber bi bavê xwe ve hat. Bav kî ye? Xudanê me Îsa Mesîh ev mînake da, ev bavê ku Xudan li ser wî dibêje, bavê me yê ezmanî ye, efirandarê me yê erd û ezmên e. Ewî em hemû efirandine, naxwaze yek ji me wenda bibe. Naxwaze. Erê. Û ew dibêje du kurê wî hebûn û hê bav sax kurê biçûk jê re dibêje, bêje malê xwe li me leva bike ka para min çi ye bide min ez ê herim. Bav jê re negot kurê min heta ez sax im. Ez ê çawa malê xwe li we leva bikim? Ev tiştî wisa nayê kirin. Bav got ey madem tu wisa dixwazî here. Kurik çû lê çi hat serê wî hindik mabû bimre. Lê beriya ku bimre çewtiya xwe, xeletiya xwe, şaşiya xwe dît, gunehên xwe dîtin û li bavê xwe vegeriya. Lê belê hûn dibînin em çi dibînin? Çaxê ewa şahî dikin û govend girtin û direqisîn ji bo şahiya ku kurê wî sax û selamet vegeriyaye. Kurê mezin jî li çolê bû, vegeriya û dengê em bêjin dengê belkî muzîkê û dengê stranan bihîst û li bavê xwe vegeriya. Ji çolê hat, kurê mezin ji çolê hat, dît dengê stranan, dengê govendê tê hat û gazî xulamekî kir got ev çi ye, çi çêbûye? Xulam jê re got ku ho birayê te yê biçûk vegeriyaye, paristî, sax û silamet vegeriyaye û bavê te ewqas şa bûye, conegayê dermale ser jê kiriye û niha govendê digirin, direqisin, şa dibin. Ew enirî, hêrs ket û nexwest bikeve hundir. Bav derket ber dilê wî de jî hat. Gotê ku kurê min bikeve hundir, gotê ku na ev bi salan e ez xizmeta te dikim, rojekê ez emirên te ji gotina te derneketim. Lê çaxê û te rojekê dibêje karikek te neda min ku ez bi dostên xwe re bixwim û pê şa bibim, lê çaxê ev kurê te yê ku malê te bir û em bêjin bi jinên xirab re, fahîşeyan re xwar vexwar tertûbela kir dema vegeriya te cûnegayê dermale ji bo wî ser jê kir. Ma ev çi îş e? Bav jê re got kurê min were birayê te mirî bû vaya rabûye windayî bû û vaya vegeriyaye te hê çi divê were. Gelo ev ev çi nîşanî me dide? Ev vê nîşanî me dide em dikarin em dikarin weha bêjin heçî kurê mezin e kurê mezin gelê İsraêl tîne ber çavê me. Gelê İsraêl li gor şerîetê erê bi rastî ew gelê Xwedê bû. Ji demê Brahîm û Îshaq û Aqûb ve ji ber ku Xwedan dondana wan re soz dabû ew bûbûn gelê Xwedê. Ew wan nîşan dide û heçî miletên din bûn, miletên din dûrî Xwedê bûn û ewa xwest got em nikarin şerîeta Xwedan ve mijûl bibin vê û vê û vê û vê bikin, em ê li gor dilê xwe herin çi bê ber me em ê bikin, bixwin, vexwin, şa bibin, lê bidin, em çawa bixwazin em ê wisa bikin. Û li gor keyfa xwe her tişt kirin lê bi wî awayî jiyan derbas nabe. Bi wî awayî ti kes bextewar nabe. Bi wî awayî ti kes xilas nabe. Bi wî awayî ti kes nagihîje ronahiya Xwedê. Bi wî awayî ti kes nagihîje wê xilasiya ku Xwedan ji bo mirovan amade kiriye. Lê ew deme hingê wisa bû. Lê binêrin piştî ku Xwedan Îsa Mesîh hat, Ev ferqa rakir êdî di navbera cihûyan û netewên dinyayê yên din de ferq nema. Û em dikarin bêjin kurê biçûk jî. Yanî netewa nîşan dide, lê dema vegeriya û hat hûn dibînin çi ziyafetek mezin ji bo wî hat kirin. Ji ber ku Îsa Mesîh, Îsa Mesîh bi rastî jî ferq nehêlişt nav netewan, ew xilasiya ku wî amade kir û ew yeka ku ew li ser xaçê ji bo hemû mirovên dinyayê bû gorî, ew ji bo hemû netew û hemû nijad û hemû miletên dinyayê bû. Ji bo wê yekê çaxê yey Xudan vegere çiqas şa dibe û yê din ji ber ku dibêje ev qas jiyana xwe de ez ji gotina te derneketim lê belê te rojekê karîkek neda min ku ez pêş çawa Xudan nedidayê her tişt li ber wan bû da wan lê heçî şerîet e şerîet dixwaze bi kirinên xwe şa bibe bêje vaye min ev kir ev kir ev kir ev kir lazim e tu jî bêjî min aferim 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 ji te re. Lê Xudan hûn zanin çi şa dibe? Xudan bi wê yekê şa dibe çaxê em xwe gunehkar dibînin, em xwe lawaz dibînin û em dizanin em nikarin bi kirinên xwe yê şerîetê xilas bibin û em li Xudan vedigerin û dibêjin erê ya Xudan, bi rastî ez ji te dûr ketim, bi rastî min gotina te şikênan, bi rastî ez nehêja me Tu me, tu gazî me bikî, tu bêjî tu, tu evdê min î, tu xulamê min î jî em nehêjane, lê çima vêca dibêje kur ez nehêjame kurê te bêm gotin. Ji ber ku ew mirovên ku bi navê Xudan Îsa Mesîh xilas dibin û bi xwîna Îsa Mesîh tên şûştin, ew dibin zarokên Xwedê bi rastî. Di Încîla Yohena deriyê pêşî hejmara sêzdehan de nivîsandiye dibêje, Xudan ji bo gelê xwe hat lê gelê wî ew qebûl nekir. Lê her kesê ku ew qebûl kir û bawerî bi navê wî anîn, desthilatî ji wan re hat dayîn ku ew bibin zarokên Xudan. Ew ne ji xwînê û ne ji daxwaza bedenê û ne ji daxwaza mirov çêbûn, lê ew ji Xwedê welidîn, ji Xwedê çêbûn. Ev e mesele, êdî wî got erê êdî ez nehêja me kurê te bêm gotin, Lê bavê wî çi kir? Bavê me ya ezmanî çi kir? Ew xeftanê herî xweşik lê kir. Ew xeftan çi ye? Ew xeftanê herî xweşik, ew rastdarî, ew rastdarî û ew selaha ku Xudan Îsa Mesîh di bedenê de pêk anî ew e, ew rastdariye û Xudan Îsa Mesîh wê rastdariyê li me dike û hingê şahiyeke mezin çêdibe li ezmanan, mîna ku Xudan dîsa di vî deriyê niha me xwendî hejmarê beriya hingê de dibêje, Ka kîjan ji we em bêjin sed miyê wî hebin çaxê yek ji wan winda bike, Ew her not û nehên din nahêle û nakeve pay ya windabûyî û çaxê dibîne, wî datîne ser milê xwe û tîne mal û gazî dost û hevalên xwe dike dibêje werin û bi min re şa bibin ji ber ku min ew miya xwe ya windabûyî dît. Û dibêje wisa jî dema yek xilas dibe, yek tê tobe, tobe dike û xilas dibe, dibêje li ezmana nav milyaketan de şahî çêdibe. Ji bo wê yekê Ev kurê ku em dibînin vegeriya, em her yek ji me pêşî em di rewşa wî de ne, lê çaxê em vedigerin aqilê me tê serê me û em vedigerin û tên, Xudan wisa ji me hez dike, bi me şa dibe û xiftanê herî xweşik û spehî li me dike, wê rastdariya Xudan Îsa Mesîh li me dike û me û ji bo me şa dibe. Erê de werin xwişk û birayên hêja em jî wisa bikin. Ev pirsa me ya pêşî bû, ma kengê mirov Pêwist e ku ji gunehên xwe vegere niha ye, niha ye. Erê û wî wî kurî wextê xwe beriya ku derbas bike vegeriya. Pirsa me ya didoyan jî hûn dizanin xwîşk û birayên hêja, pirsa me ya didoyan jî ev e. Gelo ji bo ku mirov ji gunehên xwe vegere û ji wan rizgar bibe yanî xilas bibe û bê bexişandin ma demê rast ne niha ye? Ma piştî mirinê derfetek din heye? Na, derfetek din tune. De werin niha em ser wê yekê jî dîsa ji Encîlê bixwînin. Dîsa Encîla Loqa deriyê şazdehan ji hejmara nozdehan heta hejmara hejmara nozdehan heta hejmara sih û yekê. Niha ez ê wê derê jî bixwînim û em ê piçekê li ser wê jî bipeyivin xwîşk û birayên hêja. Mirovekî dewlemend hebû ku cilên binefşî û ji kitanê tanik li xwe dikir. Wî her roj dixwar, vedixwar û ew bi kêf û şahî dijiya. Bi navê Lazar yekî belengaz jî hebû ku li ber deriyê yê dewlemend dihat dirêjkirin. Bedena wî tije qûnêr bû yanî tije birîn bû. Ew minêkar bû ku xwe bi wan bermayiyên ku ji sifra yê dewlemend diketin têr bike. Heta kûçik jî dihatin û qûnêrên wî yanî birînên wî dialîstin. Roj hat ku yê belengaz mir û milyaketan ew bir û xistin ber singê Birahîm yanî xistin himbêza Birahîm. Yê dewlemend jî mir û hat veşartin. Û gava wî di diyarê miriyan de ezab dikişand, çavên xwe bilind yanî hildan jor ew Birahîmê hildan jor ji dûr ve Birahîm û Lazarê ku di himbêza wî de bû dît. Wî gazî kir û got, Ya bavê me Birahîm, rehmê li min bike, Lazar bişîne bila ew tiliya xwe bixe nav avê û zimanê min hûnik bike. Çimkî ez di nav vê guriya êgir de ezabê dikişînim. Lê Brahîm lê vegerand û got, Law, bîne bîra xwe ku çi tiştên qenc hebûn te di jiyana xwe de distandin û çi tiştên xerab hebûn digihîştin Lazar. Lê niha li vir li ber dilê wî de tê hatin û tu ezabê dikişînî. Û ji vê pê ve jî di navbera me û we de geliyeke mezin hatiye danîn da yên ku dixwazin ji vê derê bibihûrin ba we û yên ku dixwazin ji wê derê bibihûrin ba me nekarin. Wî got, Nexwe bavo ez ji te lavan dikim ku tu wî yanî Lazar bişîne mala bavê min, çimkî pênc birayên min hene bila ew wan hişyar bike da ku ew jî neyên vî cihê ezabê. Lê Birahîm ji wî re got, Mûsa û pêxemberên wan hene, bila guhdariya wan bikin. Wî got, Na, ya bavê me Birahîm, eger yek ji nav miriyan rabe û here ba wan, ew ê tobe bikin. Birahîm ji wî re got, Eger ew guhdariya Mûsa û pêxemberan nekin, yek ji nav miriyan rabe jî, ew bawer nakin. Hûn dibînin guhdarên hêja, evî mirovî derfeta xwe ji destê xwe revand û çû cihê ezabê. Êdî mixabin derfetek din ji bo wî nema. Çaxê me dît me li ser we xwend heçî ew bû dibêje cilên kitanê tanik, cilên bi rengê kixme yanî bi rengê pir xweşik werdigirtin, her roj şa dibû, dixwar û vedixwar û keyf û saltanata xwe dikir. Qet Xwedê belkî netanî bîra xwe, ew Lazarê ku laşê wî tije birîn bûn, tije qonêr bûn, li ber deriyê wî dihat dirêjkirin, kûçik jî dihatin birînê wî dialîstin, lê rojekê em em di Încîlê de nabînin an jî li tu derê kitêba pîroz de em nabînin ku rojekê Lazar gazindek kir û got ev çi hal e. Lê wî mirovî em nabînin ku wî rojekê gazî Lazar kir û got, Ne pêwist e tu va hûrîk-morîkê ku dikevin erdê bixwî, were ser sifrê, tu jî xwarinek xweş bixwe. Em nabînin wî zilamî tişteyî wisa kir. Her roj dixwar û vedixwar û û belkî jin û cêriyên xwe re şa dibû, keyf û şahiya xwe dikir û li ser wî nehatiye gotin ku rojekê wî Tiştek qand kir an Xwedê anî bîra xwe got ya Xwedê min biparêze alîkariya min bike ka daxwaza te çi ye ez divê jiyana xwe de ji bo te çi bikim ez çawa ji gunehên xwe ji çewtiyên xwe ji xerabiyê xwe vegerim. Em tiştî wisa li ser vî mirovî nabihîsin. Lê roj hat çaxê Lazar mir, milyaketan ew danîn ber singê xwe, hilgirtin birin wê dera ku jê re Firdews dibêjin, dera jê re Himbêza Brahîm dibêjin, ew birin wê derê û xistin Himbêza Brahîm, ew jî neviyek ji neviyên Brahîm bû. Û ewî pesnê Xwedê di wî halê xwe yê xirab de jî pesnê Xwedê dida. Xudan ji lewre li vê derê du mînak dane me, em dibînin rewş li vê dinyayê ya Lazar çawa derbas bû û ya mirovê dewlemend çawa, lê piştre em çi dibînin dema Lazar çû himbêza Brahîm demek kurt yê dewlemend jî dibêje mir û hat veşartin, çû diyarê miriyan, çû nav ezabê, nav guriya êgir. Û li wê derê Xudan wisa kir ku ewî serê xwe hilda, bi çavên xwe nêrî Brahîm û ew Lazarê ku li ber deriyê wî dihat dirêjkirin, dît ku ew ê di himbêza Brahîm de ye. Ji Brahîm re got, Goya ya bavê me Brahîm, ez nav vê guriya êgir de diperitim, hinavê min diperitim. Lazar bişîne bila tiliya xwe bixe nav avê û zimanê me piçekê honik bike. Lê mixabin Brahîm jê re çi got? Brahîm got ew derfeta êdî tiştê wisa ji bo te bê kirin çû. Tu derfet êdî ji bo te nemaye. Bîne bîra xwe hûn zanin Brahîm jê re binêrin çi got. Got bîne bîra xwe. Çaxê tu li dinyayê bûyî, te dixwar û vedixwar û tu şa dibûyî, te keyf û santanata xwe dikir. Te rojekê gazî Lazar nekir, te negot were min re xwarinî xweş bixwe, te rojekê negot ya Xudan, ez dixwazim ji gunehên xwe, ji riyên xwe yê xirab vegerim, min xilas bike. Lê Lazar di wî halê xwe de şikir dikir û pesnê Xudan dida. Ew got niha Li vê derê di ber dilê wî de tê hatin yanî tê teselîkirin û tu ezabê dikişînî. Û her wiha Brahîm çi jê re got? Ku ji bo ku ti kes ji wê derê ji bo we nekaribe bê ba me û ti kes ji vê derê jî nekare bê ba we, di navbera me û we de geliyek kûr hatiye danîn, gelek mezin. Ti kes nikare bê. Êdî binêrin ewî Gumana xwe ji xwe birî, hêviya xwe ji xwe birî, zanî êdî ji bo wî ti derfet nemaye. Hat bîra wî guna xwe hingê madem wisa ye, Lazar bişîne mala bavê min, pênc birayên min hene bila neyên vî cihê ezabê. Gelo li wê dinyayê heta ku ew li vê dinyayê bû, ne ew bi xwe dihat bîra xwe û ne birayekê wî dihat bîra wî. Gelek cara li vê dinyayê çaxê em ji mirovan re peyva Xwedê dibêjin, em dibêjin tobe bikin, rojekê mirin heye, em ê bimirin. Ew dibêjin oh niha em ê kî dibêje çiwayê vê dinyayê û hatiye. Ha ve Lazar em dibînin yê mirî Lazar dît û rewşa xwe jî dît, yanî yê dewlemend. Ew dibêjin na ewî hûn zanî bêje çi got, got bila Bila biçe ji birayên min re bêje wan hişyar bike ew jî neyên vir. Brahîm jê re got na li wê derê kitêb hene. Kitêbên Mûsa pêxember hene, şerîeta Mûsa pêxember ya pêxemberên din hene. Bila guhdariya wan bikin, tobe bikin, wê rizgar bibin. Lê belê ewî got na, bila yek ji nav miriyan biçe wê tobe. Brahîm got na. Eger guhdariya kitêbên Mûsa nekin, hingê demê şerîetê bû. Guhdariya kitêbên Mûsa û yê pêxemberan nekin, yek ji nav miriyan jî here, ew bawer nakin. Mirov wisa ne, mirov heta derfeta xwe ji destê xwe winda nekin, heta nekevin cihê xirab, zû bi zû hişê wan nayên serê wan. Lê hûn zanin navê bernama me ya îşev ev e, Xwezî bi wî mirovê ku ji gunehên xwe vegeriyaye û gunehên wî hatine bexişandin, mîna ku me di lavijeyên de bihîst, dibêje pîroz, pîroz, milyaket dibêjin pîroz, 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 Xudanê erd û ezmanan, Xudanê karîndarê her tiştî, Xudanê ordiyan pîroz e û tevahiya dinyayê bi rûmet û meznahiya wî tije ye. Ji bo ku em bikaribin herin ba wî Xudanî û para me bikeve padîşahiya wî, pêwist e ku em ji gunehên xwe vegerin, bên ba Xudan Îsa Mesîh, ewî gelek hêsanî kiriye. Ne wek mîna demê şerîetê ye, here ji bo gunehek biçûk here ev qasên qurbanan ser jê ke niza pêşkêş bike nizanim. Ewa çêke gorî ya nizanim filan û filan û filan ew xwe teferruhat nehêja ye. Ew zaten yek ji wan jî gunehê mirovan nedibexşandin heta demekê wijdana we piçekê disekinandin heta Xudan Îsa Mesîh bihata ji bo hemû mirovan biboya gorî. Lê niha ewqas hêsanî ye çaxê hûn tê bigihîjin ku hûn gunehkar in û hûn ne ji xwe 100% ji xwe ne piştrast bin, ne ewle bin ku hûn xilas bûne, gunehê we hatine bexişandin û piştî ku hûn ji vê dinyayê herin hûn ê herin padîşahaya ezmana heyhewehê ev ewledarî, ev garantî nestandibe, hingê ez mîna birayekî we ji we re dibêjim, Tobe bikin, li Xudan Îsa Mesîh vegerin û lêbihûrtina gunehên xwe jê bixwazin ew ê di cih de wê gunehên we bibexişîne, mîna vî kurê ku vegeriya û bavê wî ew bir em bêjî şûşt û veşûşt û cilên xweşik lê kirin û ji bo wî ziyafet çêkir, wisa hûn jî gunehê we wê bên paqijkirin, Xudan wê xiftanê rastdariyê ew ew ê ku Xudan Îsa Mesîh amade kiriye wê li we bike. Û hûn ê bibin, mana ruhanî de bibin zarokên Xwedê û para we wê bikeve padîşahiya ezmanan. De îcar xwîşk û birayên hêja ez ji we dixwazim beriya wê roja ku hûn mîna vî zilamê niha me li ser xwend hûn poşman bibin û jovan bibin û her derfe ji destê we derkeve niha li Xwedê vegerin, Xwedan vegerin, tobe bikin û ji gunehên xwe xilas bibin. Xwedan vê Vê ew vê kerema mezin û vê qenciya Xwedan ya mezin bide her yek ji we û vê hişê we veke ku hûn bikaribin îro li Xwedan vegerin to vegerin tobe bikin û ji gunehên xwe xilas bibin bikevin padîşahiya ezmanan. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ez ê du sê payva dua bikim em ê bernama xwe dawî bikin. Xwedanê me xilaskarê me Îsa Mesîh em şikir ji te re dikin ku te ji bo me xilasî amade kiriye Heta te dibêjî her kesê ku gazî navê Xudan bike wê rizgar bibe. Ez ji te dixwazim ku tu îro hiş û dilê temaşevanên me, xwîşk û birayên me vekî ku ew dilê xwe ji te re vekin û bêjin ya Xudan ez gazî navê te dikim were û min xilas bike, min rizgar bike û hemû gunehên min bibexşîne û tu jiyana herheyî bide her yek ji wan. Bi navê te ez dixwazim va daxwazan pasnê te didim. Amîn. Erê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de, Xudan tevî we be û destê Xudan li ser we be û alîkarê we be xwîşk û birayên hêja. Pir spas birê Ramazan, Xudan tevî te jî be, tu niha dikarî bernamê dawî bikî û em temaşevanên xwe jî dispêrin destê Xudan. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.